Komîteya Şêwrê li bajarê Reqayê civînekî berfereh li dar xist. Hevserokê Komîteya Danûstandina Ebdilhamid Mehbeş destnîşan kir ku lihevkirina dehê Adarê bingeha pêvajoyeke nû ya nenavendîbûnê ye. Abid Hamid Mehbaş hinek komîteyên ku li beravkirinê ne eşkere kirin an jî ber avakirinê ne eşkere kir û got ku Komîteya Ewlehî û Leşkerî Perwerde, deriyên sînor, aborî, tenduristî û guhartina destûrî çê dibin. Her wiha El Mehbaş destnîşan kir ku komîte dê bi awayekî asayî carnan li Şamê carnan li herêmên Bakurrojhilatê Sûriyê bicivin. El Mehbaş diyar kir ku lihevkirina dehê Adarê ji bo danûstandinan lêvegera ji ber ku bingeha entegrekirina îdarî, leşkerî û ewlehî pêvajoyeke nû ya nenavendîbûnê ye. Hevdîtinên Şamê û Bakur Rojhilatên Sûrî gihîştî astekî divê civak li rastiya wê bi çavê xwe bibîne. Ji ber niha em tiştê dibînin di sefehat tewasil de Facebook û îlam û bi taybet van kesên ku dixwazin vê projeyê Sûrî bişeetînin. Ya lihevkirina Birêz Mezlûm Ebdî û Serokê Demtî yê Sûriyê Ehmed Şera. Kes nihene dixwazin bişeetînin pê re Sûrî tê şeetandin. Em wek Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bi taybet li ser vê hevkirina her di Serokê Sûriyê yê Demtî û Birêz Mezlûm Ebdî em dixwazin ev ya Pêgê sêre ger negê sêre Sûrî li pêş pêvajokî niye û divê ku di vê pêvajoyê de jî şerekî giran hebe. Em jî di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de em dixwazin Sûrî têkeve qonaxeke nî, ew qonaxê de hevbeşiya hebe ji hemû civakên Sûrî pêşeroja Sûriyê Sûriyekê ava kin bi rengê xwe heyî. Hemû rengên di Sûriyê de heyî. Ev rengana ger negên pêşeroja Sûriyê û ava nekin welatekî gorî xwe, wê Sûrî pêş parçebûnekê be. Em jî dixwazin ev yek rengî ku hatî Şamê li hemû dengên li Sûriyê derdikeve lê gudarî kir, pêgatiyên Sûrî kom bê, bihêwirê va kesên ku dixwazin şerekî di Sûriyê de dubare bikin, Li pêş van bisekinin û banga xwe di hêza Qesedê kin, banga xwe di rêveberiya xweser kin ji bo em tev Sûriyake tevreng, pirreng ji bo hemû Sûriyan pêşerojeke Sûriyak demokrat ya hemû Sûriyan ava.